Kilît, Ev çîrok diyarî ji bo bajarên me yî dagirkirî bi taybet Serêkanî. Tenê stranek bi ritmeke hêdî di serê wê de diçû û dihat. Stran ew çend digeriya û digeriya hetanî ew gêj dikir û ew mîna serxweşan di kêliyeke nediyar de di xew vedibir, di xeweke neşêrîn de vedigevizand. Her sibeh hema ku xirecir di damarên kolanan re digeriya û xweyîkaran berê xwe dida bazar û dikanan, keça porkej ji şikefta xewê radibû û beriya her tiştî berê xwe dida dikana Hoste Xaço da jê re çend kilîdan çêke. Hoste Xaçoyê min û te jî ev wekî meraqekê didît, girnijîn kilîdên keçê çêdikirin. Di sebeta textîn de êdî kilîd her û her zêde dibûn. Ne sed kilîd, ne jî hezar bûn. Êdî nedihatin hejmartin. Bûbûn sebir, lîst ku hedana keça porkej û di gerdenê de kilîtek ji wan bûbû gerdeniya herî bedew. Şevekê, şevekê ji şevên Xwedê yên dirêj, bêdawî, bi êş û azar, şevek ji wan şevên girtî ku bi tu kilîdan ve nedibû. Keça porkej xayîz mabû, li bin banê odeyê dinêrî. Çend kilîd danîbûn ber xwe û di derzîdankê de hiltanîn. Sebeta textîn a tijî kilîd li ber xwe danîbû û hêdî hêdî di derzîdankan de hiltanîn. Lê ne kilîd bi dawî dibûn û ne jî şev. Kesekî nas nekir bê çilo û çawa keça me ya porkej xwe gihandibû ava Dicleyê. Tenê dîmena wê balkêş bû. Sibehekê hin gundiyan keçeke ku bi ser avê ketiye dît ku bi hezaran kilîdên derzîdankirî bi cilên wê ve ne. Çîroka keçê bi ser zimanan ket lê bi sed reng û awayî. Belam razên keçan bi wan re dimînin û tu kes wan nizane, tu kes wan kifş nake û mîna pirpirîkan di giyanan bi giyanên wan re bi asîmanan re diçin û difirin û hey diçin. Di wê şeva neşev de keçê sebeta vekirî di şûn de hiştibû. Ji lewra razên wê kifiş bûn. Di rojeke payîzê de çirya pêşî de nêzî guhestina keça porkej û lawikê me tê bû. Di wan rojên xirecira wan li gel malbat û dostan de lawê me tê maleke malanî Li tenişta mala bavê xwe ji porkeja xwe re hazir dikir. Lê payîza wê salê xeberên nexêrê bi xwe re danîn. Êdî êrîş ji hêla bakurî ve bi ser bajêr de dihat. Dijminê bav û kalan hov, top, tifing û balefir rakirin. Di wê rojê de, di esra teng de hemû cilê rihê xwe derketin. Bi vê lez û bezê re lawê me tê ji wan xwest ji wan xwest ku herin daqene kilîta malê ya ku ji bîr kiribû bîne. Lê Xwedê nede balefirê, bê çawa ew der hemî di çend kêliyan de kirin xwelî. Di esrên teng de ê payîzê li berava Dicleyê dengekî keçînî tê ku bi hêdîka distrê û hey distrê. Ber bû va em hatin ji bajar û gunda Ber bû va em hatin ji bajar û gunda Em ê te biguhêzin hey keçika Kurda Em ê te biguhêzin hey keçika Kurda Hinnê di te ştêkin gelî gundiya Hinnê di te ştêkin gelî gundiya Li destê bû kêkin gelî zeriya Li destê bû kêkin gelî zeriya.